Kurdan temaşevanên hêja ji zilma ku lê dibe çi dîtin çi nedîtin. Çi tiştê nexweş heye hate serê wî miletî. Bajarê wan hatine dagîrkirin, şer kirin, li ber xwe dan, şehîd dan, birîndar dan, koçber bûn, bi milyonan Kurdan berê xwe dane koçberiyê. Tenê ji Rojavayê Kurdistanê bi sedhezaran Kurd koçberî Ewropa û welatên din bûn. Hinekan dikaribûn wê koçberiyê bikin serpêhatî, binivîsînin, bikin pirtûk. Yek ji wan Rênas Sîdo ye, ciwanekî ji Efrînê ye. Çîroka koçberiya xwe ji Efrînê heta Almanya kiriye pirtûk, bi zimanê almanî belav kiriye. Niha li pirtûkxaneyên Almanya li her derî têne firotin, têne dîtin ew pirtûk. Navê pirtûkê jî bi almanî Wo sind meine Olivenbäume yanî darên min yên zeytûnan li ku derê ne bi kurdî. Rênas Sîdo sala 2011 ji Efrînê derdikeve û diçe Lîbya. Piştî du salan malbata wî ji Efrînê koçberî Tirkiyê dibe. Ew jî diçe digihê malbata xwe, piştre tê Hewlêrê. Careke din diçe Tirkiyê û di sala 2015 de koçberî Almanya dibe. Rênas û jineke Alman bi hev re çîroka wî dikin pirtûk û bi zimanê Almanî belav dikin. Diçim Almanya bajarê Neuss, Rênas Sîdo nivîskarê pirtûka Darên min yên zeytûna li ku derê ne li gel min e. Rênas destê te sax be berê her tiştî pîroz be bravo ji te re ku te pirtûkek li ser darên zeytûnan yên Efrînê nivîsandiye. Te dixwest yan jî te xwest di wê pirtûkê de çi bêjî te behsa çi kiriye Rênas? Sax be mamoste tu bi xêr bê. Bi Xwedê me bixwest bi wê pêrtûkê em êşê êşekê miletê me Efrîn û êşekê darê zeytûnê ê naka dibînin ji vê herbê li Efrînê çêbûye. Me dixwest em êşekê her dika bi yek kin êşekê wek min gotî darê zeytûnê û miletê Efrînê û dengê dengê xwe dengê Kurda û dengê darê zeytûnê bi hemû milet gînin heger bi kijan zimanê bê. Dokument tê de hene yanî li Efrînê çi çi hatiye serê darên zeytûnan? Te bi dokument behsa wan darê zeytûnan kiriye? Erê, erê me behsa darê zeytûna kiriye, çend darê zeytûnê li Efrînê hene, çi hatî serê darê zeytûnê, kî qut kirî, kî şewitandî, kî firotî, çilo bi navê bajarinê din tên firotan, digînê Îspanya, digînê bajarin din. Me çiqas ji darê dixwe û zeytûnê hez dikir. Yanî darê zeytûnê ji me re çi ne me me gî tê de nifisandî. Çiqas darê zeytûnê li Efrînê hebûn, çiqas hatine birîn, çiqas dar ji bo derve hatine şandin yan jî çiqas dar bûne êzing hatin şewitandin? Xwedê mamosta em em rû bi rû dibîsin rû bi rû eded û reqem zêde dibin rû bi rû em dibîsin çend tên şewitandin çend tên qutkirin rû bi rû eded zêde dibe rû bi rû yanî ez nikarim ji te re bêjim ena kijan reqame ye bidabit bes reqema darê zeytûnê li Efrînê bi milyona ye û Sûriye bi şekil am reqemê didiyê bi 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 şandinê zeytûnê ji alemê re. Ev reqemek ji berê de ye. Qet interesant e yanî interesa Almanyan ji bo vê pirtûkê heye? Erê gelek. Alman gelek tiştê wina hez dikin ji bo Rêkê me heta Almanya dibîsin, em çû hatin ji wana ye yanê pir Alman dibêjin em em hatine kêfê. Ez ji wan re dibîşim dibêjim ew wextê însan penaber bê ne tiştek qoloyî ne tiştek hema me em rêkê hatin û em hatin Almanya ji bo em rûnin û ji bo em bes xew kin û rabin. Rêkê me çetin bî, me malê xwe, zeytûnê xwe, tiştê xwe gî pişt xwe hêşt û em hatin vir. Fe ji bo wê tiştî Alman hez dikin bibîsin û zanibin em ji bo çi hatine vi vi derê. Kesekî te li Efrînê maye Rênas yan hemû derketin çûn? Ê pir çûn, ê pir çûn erê. Yanî di vê pirtûkê de te behsa nexşerêya koçberiya xwe jî kiriye tevî malbata xwe? Çawa ji Efrînê derketî heta gihîştî Almanya? Erê, me behsê me behsê wextê ez hatime vê dinyê heta rûyê ez gihîştim Almanya û li Almanya me xwendinê xwe kir û piştî me xwendinê xelas kir ev pêrtûk çêbû. Yanî ji behsê wextê ez hatime vê dinyê heta rûyê heta rojê hiro. Aha, ev pirtûk li ku derê tê dîtin li Almanya? Li pir dera derê derê em gî zanin li Amazon. Eger mero binivîsîne kanî darin Wo sind meine Olivenbäume ê tovilê were derkeve. Hatiye baş hatiye belavkirin pirtûka te? Bi Xwedê ev weşanxane bela dike. Rast e. Ez ê ez ê cizek çûçik jê bibim, cizek besît jê bibim û me gotî wextê ev pirtûk derket min got ew ferê ji min re were ez ê bidim ez ê alîkariyê Kurdê Efrînê bikim, alîkariyê Kurdê me û li Sûriyê mane. Aha, tiştê ku tu ji vê pirtûkê qezenc dikî tê wan peran bidî weke alîkarî bidî xelkê Efrînê. Destê te sax be. Erê. Kêfa min hat ciwanekî wiha ji niha ve dest bi vî karî dike. Rênas Sîdo ez ê bêjim nivîskar ji Almanya ji bajarê Gelek spas. Zor spas. Saeteta xweş. Gelek spas.